Farûq Spêdebaş, Zanyariyên nû li bajarê Zaxo çi ne? Newrozî ji li te pîroz bêt. Newrozê te hemî bînerên NRT pîroz bitin. Diyar e cuda ji duhî ku baraneka xurt hebûye û dîsan hewayekî bi hêzê tazî hebû îro de rewşa seqayê gelekî fênike û xweştir e jî. Û duhî êvarê jî mîna bajar û bajarokên din Herêma Kurdistanê li demjimêr 5:30 heta ku 7:30 li gorapana pêşiya Pira Delal resmên agirhilkirinê û dîsan pêşwazîkirinê Newrozê ve li Zaxo hate kirin û bi aramî bi rê ve çû. Di îro de jî digel spêda evro digel elinda evro hewlatî dihatine dîtin li rêyên cuda berev deverên cuda seyrangehên cuda yên sinorê qeza Zaxo bi rê ketin. Tenanet hindek ji wan ji duhî şeve derketine ji bo hindê ku cihê ew bixwazin bigirin ji ber ku dibêjin her cih bi sanehî dest nakevin û li gorî ew planên ku hatine dariştin jî li ji aliyê dezgehên mîriyên sinorê devra Zaxo ve jî dixwazim beşeka wan behs bikim. Yek ji wan ji aliyê emnî ve amadekarî hatine kirin nêzîkî 140 polîsan Di nava senterê qeza Zaxo de wê çavdêriya mal û milkê xelkê bikin bi awayê tîm, her tîmek jî du kes di nava kolan û cadeyên sinorê senterê qezayê de wê berdam çavdêriyê bikin û dîsan rêveberiya polîsên hatin û çûnên jî tîmên taybet di nava wan seyrangehan de danane û dîsan derwazeyên bajêrê jî ew ê ku dêne pêşbînî kirin ku wê qerebalixî tê de çi be bi temamî amadekarî ji aliyê hatin û çûnê ve hatine kirin û saxlemiya Zaxo jî tîmên taybet di nava seyrangehan de amade kirine bi awayê ku ambulans û dîsan çareseriyên pizîşkî yên destpêkî û amadekirina karmend û dîsan harîkarên pizîşkan di nava wan seyrangehan de. Du nexweşxane jî yek ji wan nexweşxana Zaxoya Tengaviyan û ya Zarokbûnê jî wê 24 demjimîrî dam tê de bête kirin û dîsan lîsteke din jî hatiye amadekirin ji wan nûjdarên taybetmend ji bo bûyerên nexwastî eger rûy bidin demildest amade bin bo wergirtina çareseriyên pêdivî û yên demkî. Dîsan dixwazim wê yekê jî bêjim derwazeya serekî ya qeza Zaxo ku maweyeke ji ber karkirin di projeyan Dirpasê de hatibû girtin ji aliyê bajêrvaniya Zaxo de di van sê rojan de ew cadeye ku wê bête vekirin û di îro de jî vekiriye ev e jî bo asankirina hatin û çûna hawlatiyan bo devera Lêfê ku yek ji wan deveran e hawlatî gelek ji bo Seyranan qest dikinê bo hindê ku qerebalixî kêmtir bibitin û dîsan Rêveberiya Geşt û Gozerê digel Serokatiya Şerwaniyê li derwazeyên bajêrî di niha de tîmên taybet hene ji bo belavekirina elageyên gilîşî bi ser hawlatiyan de û dîsan tankerên avê jî ji bo wan deverên ku xelk qest dikinê mîna Şînava û dîsan Tawkê û Lêfê û deverên Sindiya yên ku geşt û gozerîna xelk ji bo seyranê qest dikinê. Belê Farûq spas bo zanîrek.